Guhdarên hêja dema we xweş be. Ev ê ya xeleka sisiya ye jiyaname Birader Musîkî lê em hîn li civata bavê min in. Hûn dikarin rexne bikin bêjin me em kurtejiyana te dixwazin. Tê kengî behsa xwe bike. Asas ez behsa xwe dikim. Lê tiştê min dîye, tiştê min guhdarî kiriye dixwazim bi we re payê bikim. Lê hêdî hêdî em tên îca car carna em ê ji civata bavê min derkevin û behsa xwe bikim û em ê dîsa vegerin heta karê me û civatê bi hev nema îca ez ê behsa kar û xebat û hunera xwe bikim. Em zarok bûn. Îca bihar dihat em li çiyayê musîka em digeriyan ez bi taybet ez û birayê xwe Mistefa û Xetîb. Car carna em her sê bûn carna ya piranî em di do bûn. Ya ez û Mistefa bûn ya ez û Xetîb bûn. Wextê ez û Mistefa bûna min dida dû wî. Me em diçûn kevir dianîn kevirê xara. Kevirê bi nexş bûn. Çê dikirin awê xara dikirin gurover dikirin û şayîk dikirin û rûn dikirin dixistin kîsika weke ana te dî vê demê xelk telefona xwe yî iPhone derdixe û awa li civatê nîşan dide û ev telefona min e nizanim çi. Me wê çayê xar bûn. Xarê kê xweşik bûna derdixistin ra hev du da. Îca carna jî ez û birê xwe Xetîb em diçûn. Em çûn me xîvar didan hev, me pîvok didan hev, xîlok me didan hev. Her tedî giha ku navekî wî heye. Me dixwarin. Em bêjin kivar kebûna me kivar tanîn, dobelan me tanîn. Carna jî em vala em digeriyan me tiştek peyda nedikir. Em birçî dibûn, em dihatin mala metka min Edê pîreka Remê Qero bû. Lê ji ber ku ter nebûbû, zarok neanîbûn, Hewî hat ser û ewê lawê hewiya xwe Hemê mezin kir, Hemê ji me digot xalo. Werhasil em dihatin çav me diket digot werin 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 zarokê min hatin. Ji me re çi çê dikir? Eg em tî bûna av didan me me vedixwar şerbike bûn wê çayê. Me av vedixwar lê ji me re dimstanî li ardê bilxur dikir û awa li hev dixist li hev dixist bû wek pelûlê û me dixwar. Ya bi rastî gelek xweş bû. Ew tama tamek cuda bû. Îca ana ne ardê bilxur ne dims ne metka min Tune. Dem hat guhertin. Em ji xara derbasî telefona bûn. Werhasil civata bavê min dema dîsa digeriya behsa zindanê xwe dikir. Erê digot ez heft cara hatim girtin lê ez 14 sala razame. Digot carekê xela bû. Ez nizanim xela yekem bû a duwem bû nayê bîra min. Digot carekê du papaxreş ji Bexdayê hatin. Li gorî Bexdayê demek xela ewil e. Dema Osmaniya. Digot du papaxê papaxreş û digot qapûtê wan dirêj bûn. Gotine ji Bexdayê hatine, hatine teftîşê û gotine pir heqsizî li girtiyê vir hatiye û hinek belasebeb radizên, cezê wan qediyaye û got hinek berdan. Tena got mihê qado berdan û çend hebê din berdan. Ku Elî Bêzarê berdan yanî emrê berdanê hat ku Mihê Qado hîn negabû malê dîsa û girtin. Uca got Elî Bêzarê qehirî bû, betil bû Elî Bêzarê ji Mensûriyê bû. Got çû deravê hepsê ava vekir. Wer bi qewet bû. Werhasil got çoxê qeytan hebû. Sadûn Axa, Rebê Çalê. Ê got xela yê got 60 rojî min xwarin li ber xwe dananiye ne min xwariye ne kesî dayê min. Û got min dî paporam heye, beroşam heye û got ma min li derdora xwe û li hundir qowişê got min 40 erdê dî tiştêk bê xwarin min da hev xist beroşê. Kumikê pîvaza, boçikê mewîja, qaşilê zebeşa. Got min çi dî? Min anî xist beroşê û min av bera ser da û papora xwe vê xist û bikelîn û ey bikelîn. Îca civatê re digot, Hûn bawer bikin dema min qapaxa beroşê bilind dikir û ew bîn dihat min te digot qey qawirmeyî kuro digot. Got av e tiştê tune. Got çoxê bi qeytan jî yanî Se'dûn axa nêzîkî min e civata xwe geran jî zilamê wî lê kom bûne û kafik helawe ya hişk got me jê digot helawa kera. Orta xwe danîn û çend nanê firnê got weqiyek di dest de yî weqî ev kîloyê hesin. Got kîloyê lê dixe dişike nîne dixe nav nan carê didi yekî. Got ez jî min got got min hîn şîva xwe nexwarî got nava min şewitî dilê min çû şêranî. Got min got de ez ê di ber herim û bêm belkî dilê wî min bişewite yek ji te re jî. Got ez lê dirim ez li çavê wî dirim got min dî carekê got Tu çi der û tê lol derdora me? Çi li me der? Got min got qawîş û ez derim û têm ma tu nayê lê. Wey ev ya peyv jî. Ji xwe çavê wî kuro çavê wî kê gawiran e. Yek min û yek wî got jê da nexwar. Tu navê rebê çalê yê zalim e. Kes nikare li ber wî peyvê. Got wele ew kîloa destê xwe avît min li newqa min xist. Got te digot qey bi heft sal ez mirî me. Ez ketim. Got min çavê xwe vekir milet ser serê min kom bûye û got min dest pê kir jêr jimarit xeber. Xebera pê min got nikam tişkî bikim. Got min tiştik jêr nehişt. Ê got tê gil min bixe zilamê wî tên got hefsî nahêlin. Got ji bo dengê min û xeberê min neçû guhê wî ew birin xistin qardiyanlixê. Û got min hê qado hilobanî danî. Mala wî li Mêrdîn bû. Got ji îro pê ve ê bihê li Siloreşê ji naza bimire xeber da. Got Elî Bêzarê jî hat pişt wî sekinî piştgiriya min kir. Got sehal bû Mihê Qado şand cem pîreka xwe cewab jêr şand, dîkek ji mir şerjê kir û merga dîk çê kir ew hûr danî mergê û çend nanê ji kive got ji mir anî got min heftakê dixwar got ez bûm wek fîtikî. Got nanik bin serê min de yê, nanikî navê çi ye? Semûn e lê ji ceh çêkirin. Got ji xwe min newêribû xwara. Got êk dixwarin qirka wan kul dibû, nigê wan diwerimî dimirin. Got mesela Salim û Hemîdo birê hev bûn. Pismamê me bûn, gunciyê me bûn. Got şevikê got hîn berî vê weqîetê got şevikê min dî Hemîdo dijmêr û ax yadê wextên filan derê bûn û û goşt hebû û mast hebû û nizanim çi hebû û çi hebû û çi hebû. Got min got lawo bes e ji xwe em birçî ne xewa me nayê. Tu jî dikin nale nal em nikarin rakevin. Got erê yabo ma ê te benîştê te heye ma ne xema te ye. Got ê min jî loqik benîşt di devê min de ye. Xwarin tune. Oh, got min got em çi bikin? Got wele ya tê nîvê benîşt bidin min ya jî ez nasekinim. Got min rabû nîvê benîştê xwe dayê. Got min got silo wele ez ê bimirim. Şerbikê min tija bik li ber serê min deyne, ge ez mirim biraz bêîman neçim. Tevî wextê ku bavê min vaya digot digiriya. Got wela em bi ser hev digiriyan û got min şerbikê wî jî tija av kir û li ber serê wî danî. Got destê sibê hatin birin. Çû rehmetê. Digiriya û digot. Digot berî bibin min destê xwe xist devê wî, benîştê xwe derxist xist devê xwe. Têr bi ser digiriyan û got rakirin bir. Got du roj derbas bû got Hemîdo jî eynî wek salim ma. Ax yadê û ax yadê û xwezî filan wextê û xwezî filan wextê û xwezî filan xwarinê. Got ewî jî bi wî hawî min şerbikê wî jî tije av kir ber serê wî danî nîvê benîştê xwe dayê û got ew jî bi wî ha wek salim a. Got min benîştê xwe ji wî jî stend. Ca digiriya bi rastî yanî bavê min pir kezebhilûk bû. Wextê behs dikir. Îca got piştî wê helawê û wê mergê ez ser xwe ve hatim got ez û Mihê Qado û Elî Bêzar em bûn dostê hev û got îca ez ji wan re strana dibêjim got Sedûn Axa cewab ji min rişand got ya ev ya Min nizanibû însanekî wanî ye. Wella ez lê neheq im. Bira bê em ê li hev bê. Got min ji Mihê Qador got, kuro tu ben çi ye? Her re pê re li hev bê mêrik rebê çalê ye. Peyê Mihê Qador meşkînî bû. Got min got şertekî me heye. Got şertê te çi ye? Got min got bira sifra ku wisa a helawê deyne û nanê firnê bîne. û em ê lê kom bibin û bira li me bela bike em hev re bixwin em ê li hev bên. Got jêr şan got ya helaw ne tiştik. Got em çûn û me helawa xwe xwar got em bi helawê li hev hatin û em bi wî re jî em bûn dostê hev. Wer behsa hefsê dikir digot carekê digot ez û Mihê Qado û Elî Bêzarê Digot em li derv radiketin havîna germ bû. Îca digot Elî Bêzarê bi mêraniya xwe, Mihê Qado bi malê xwe, got ez jî birîndar bûm. Em li derv radiketin. Îca digot wextê xelê carekê qîza walî digot hewşa hepsê û hewşa qonaxa hikûmetê yek bû. Digot ji jor di parîk nan avît jêr. Û got min berî gişa rahiştê min dixist devê xwe. Îca digot li ser min bû gel tê. Ewî digot gel tê. Got kî hat û li min siwar hat. Ê guhê min dikişîne, ê nigê min dikişîne, ê destê min dikişîne. Got ez dibêm min xwar, min xwar, min xwar. Got heya deng çû wan dev ji min berdan. Îca van demê paşî êk bavê me nas dikirin û zanibûna Em musîkî ne digo hûn Sulê Reşê nas dikin me digo wela bavê me yê. Digo me xwar me xwar henek bi me dikirin. Ew jî mesela bavê min ê hefsê bû. Îca li civatê wê bigota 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 te dî stranek jî dixist nav. Bon kêfa civatê bê. Navê diya min Meyremê bû. Û strana Meyrema Mihobegê bavê min digot, gelkî xweş digot. Şax jê berdida. Nana ez wek wî nizanim. Tiştê bi mir mayê ez ê hema bendikê dida ji wer bêjim û em ê bên dawiya vê xelekê jî. Ez naxwazim xelek zêde bin. Ez her xele dinirim 20 deqî derbas dike. Ez naxwazim 20 deqî derbas bikin. Lê stran jî dikevin nav 20 deqe bixwazin nexwazin derbas dibin. Ana ez ê strana Meyremê ji wer bêjim.